Di pesin û şîn û bîranîna Şêx Ebdulqadirê Bazîdî ku hevalê Îhsan Nûrî bû di şoreşa Agiriyê de. Bazîd çiqa pîrozî warê Ehmedê Xanî, ji te rabûn pir mêrxas zanim rûmet giran î. Van şêrê lawên te navê te her bilind e, dengê şoreşvanê te gihaye Çîn û Hind e. Ji wan ez dixwazim behsê bikim ji yekî, ji zatekî bi rûmet, ji rêzan û şêrekî. Ew lehengê Kurdistan Kekê Şêx Ebdulqadir, dilovanê doza Kurd xweş zana û pir şatir. Navê wî pir şirîn e li cem hemî gelê Kurd. Bi wan kesê wekî wî em tim dijîn serbilind. Rustemê dewra bîstî kelemê çavê neyar, sed aferîn ji bo te şêxê zana û kubar. Dengê Şêx Ebdulqadir çiyabanî dihejand, di meydana cengê de nava dijmin diqetand. Di nav refên mêrxasan silah Mêrxasan Silahşor û Xweşrêber li Çiyayê Agirî ew baziyê ceng û şer. Piştî Silahê Kurdî Şêx Ebdulqadir rabû, Husna Yûsif Pêxember ji rûyê wî xuya bû. Xîret kêşê mafê Kurd bi rêzik û bi tedbîr. Heya gelê Kurd hebe tu car nabe ew ji bîr. Di gora xwe xweşrajê her tu şaxî namirî çi civata Kurd lê bin bêguman tu li wir î. Şanaziyê em dikin bi wan bi wan hemî karê te. Serdengeha Kurdan e goristan û warê te. Di êrîşa cengê de bi rengê bazî şîmir bi xwe Huseynê Kurd bû kekê Şêx Ebdulqadir. Êla Sakî Celalî çiqa pesna bidin xwe bi wî kesê bi rûmet Şêx Ebdulqadirê xwe. Gelek nîne pir kêm e li cem her kes xuya ye. Ji bîr nabe navê wî heya dinya ava be. Keko digel hevalan pêşengê doza Kurd in. Wan rêya me ronî kir em bi wan em bi wan bi wana em ser bilind in. Çimkin felek xaîn in ji bo ji bo wan ji bo wan qet nedoman. Girjikiya dewleta şoreşa wan pelişan. Piştî şoreş pelişî ew giçûne Îranê. Gora pîroz bihuşt e li wî gundê Îsxanê. Çiqas pesnê Şêx bêjim çiqas pesnê Şêx bêjim ji bo wî pir bêjim ji wî pir hêja ye ji wî pir hêja ye. Ji bîr nake gelê Kurd ewê keda weyda ye. Zor spas Seyda. Hezar sale sala 1946 ji zanê kekê Şêx Ebdulqadir pişta xwe da cîhanê. Mij û moran xuya mij û moran xuya Mij û moranê xwe da çiyayê Agirî Tendûrek, sed heyf li wan bû winda mîrê wan ê çavbelek. Sed korayî mixabin ew nehejim dengê wî, hişyar nabin ji xewê qet bi pêş na lingê wî. Xelatî baş nikarî pesnê kekê Şêxbêjî, Nivîskarê helbestvan ne hozan û dengbêjî. Êdî bes kes gotinê dawî bide helbestê. Navê wî Şêxê Kubar li her kesî pir xweş tê. Hîvîdar be ji Yezdan goristan bibitin bihuşt. Sed aferîn ji bo wî ew ê navek pir xweş hişt. Spas zaf silav li kekê Mele Nûreddîn. Her bijîn her bijîn.